Navê Xwedayê mezin û dilovan demê hewayê baş bîtin bînerên hêja û xweş tivî. Gelek cara me guh lê dibîtin xelk dê bêjîtin xelk gelek yê bi dev gazinde lê hatî yan jî ev dezgehê di ragihandinê hemî tunê xelk bi xwe îstîxlal diketin bo gotina hindek axiftinên neyên ciwan yan jî îstîxlalkirin bo gelek kirina gazindeyê û dê binyat da çi gazinde nîne yan jî pêdivî naketin ew gazindê bigehînin. Vêrê em dê vê pirsyara henê gehin erê mafê xelkî ye gazindê bikin yan ne? Pirsyara dîtir mafê hindeka dîtir ya xelkî ye bêjin nabîtin xelkê dîtir gazindê biketin yan jî ne? Babet dê navbera kirina gazindê û nekirina gazindê hindek pirsyarên dîtir dixuliqînîtin yan jî dirist diketin. Digel hindê jî Ev gazindên henê bo kê diçin? Bo hikûmetekê diçin. Û ev hikûmeta henê nûke berev qonaxeka dîtir e, berev pêkînana hikûmeteka nî. Erê ev hikûmeta nî dê ji çi pêkhate bîtin yan jî pêkhateya wê dê çi layen bîtin? Ev e jî kêmek ji axiftina xelkî dê li ser vî babetî bîtin. Bîner bin ji bo vê xelekê. Kurdistana mewcûd bît, Kurd serkeftî bin, miletê me yê bi tifaq bît înşallah. Em daxwazê dikin hikûmetek zûtirîn wext bête damezrandin. Da muşkilên me hel bibin, da miletê me yê keyfxweş bît. Em gele hez dikin zûtirîn wext hikûmet bête damezrandin. Û em gele hez dikin çavê xwe li feqîr û jara bikin. Çimkî feqîr û jar heywa ye û westa ye bi vî miletî ve û nexweşiyê dîtî, derbideriya dîtî destê Sedamî de û destê dijminê te de. Belê mam berî em babetî diyar bikin te hindek axiftin got teqrîben te babet jî diyar kir. Erê gelek cara xelk gazindê diketin dezgehê ragihandinê de şarê me nîne nizanim kareb çawa av çawa gelek gazindê tên. Erê wekî tu bîneriyê bo dikey tu dibêjî mafê vî xelkî ye gazindê bikin daxwaza mafê xwe bikin yan jî hindek cara xelk gazindê diketin û mihtaç nîne gazindê bikin. Xwedê kêmayet hey û xelkek yê heq e ku gazindê jî biket. Çunkî hikûmet bab e. Lazim hikûmet wê çareseriyê bike. Çi ji şara bî, çi feqîrek bî, çi bêdesthilat bî, çi her tiştekî hebit. Gazindek hebît yanî dilkêke dil babê xwe ket ke hikûmet bab e. Anku mafê wan e gazindê bikin. Mafê wan e gazindê bikin û û yê hatiye kirin jî xizmet yê hatiye kirin em bêbextiyê nakîn bes payên me jî. Mam tu çi dibêjî? Yanî mafê xelkî ye gazindê biketin yan jî hindek cara dibêjin gelek gazindê dikin an hîn boçî hindi bi dev gazinde ne. Ev e jî tête gotin. Xwedê mam erê were tête gotin. Ew heqîqet mafê xelkî ye. Xelkî gele rezalet didî, xelkî te'ba didî, xelkî şehîdê didayîn, xelkî xaniyê gundê werin wêran bûyî. Yanî xelk heke gazindekê biket ji bêzariya xwe diket. Ê mam tu nabînî hindek cara eger min çi gazinde nebin û te gazinde hebin ma ez ê boçî bêjim Mihtace tu jî gazindê nekey. Te gazindeya hey bes min nîne. Ma çêbît ez bêjime te tu jî neke? Nexê ne, wê ew neket. Ew çiku mistefîd e, dê bûr ket. Na wele yê kî ket feqîr. Feqîr ket yê ev yê xwîna xwe rêtî ber vî miletî de. Yê ezab dîtî gundê wî hatiye sotin yê yê tehdayî lê hatiye kirin. Ev heqê wî ye, mafê wî ye û gazindê biket û yanî çi bit yê heq e. Tu jî li hîviyê hikmetek bihête diristkirin? Em minêkarîn. Erê wela minêkarî hikmetek bide deynandin û ew dibêjin yanî pirsyarekê li van feqîr û jara bikin û piştî hîngê jî ew bi xwe eto hikmet neyde deynandin hikmet jî neşê çi bikin me çi ket. Gelek cara keyfa me jî wî xelkî têtin. Gelek cara diçîne hindek ciha dibêjin ji hejêkirina me bo bernameyê em ditaxivîn heger me hind hegî bijin hez li ser axiftinê nîne. Ê bira şolê hewa çawa ye? Xwedê elhemdulillah heta radekê baş e û serê mewsimê ye û gelek. Înşallah e têtin xelk hêdî hêdî berev me vedihin. Înşallah rizqekê baş. Boçî xelk gelek dibêjin xelk dibêjin xelkê dev gazinde bûy yan jî êk dê daxwaza mafê xwe ketin ez dibêjim ê boçî cihêl gelek gazindê diketin şol nakin bê şol in bes taxivin bes gazindê dikin nizanim çawa. Erê ma çêdibît ez bijime te gazindê neke. Ne, ev tişte nabî. Dibêt her kesekê azad bîtin û wextê maf e. Lazim e her gencek, her kiçek, her însanekê dijîtin. Heqê xwe heqê wî ye baxivîn yanî her kesekê hebîtin divêtin yanî pisyara heqê xwe biketin mafî wî ye. Hindek cara hîn biraderê te wel dikanê meselen hewa behs kiriye yan biraderekê de behs kiriye gotiye babo xelk vê co gelek taxvî li ragihandinê gelek taxvin yan gelek gazindê dike. Ev tişta herê hey dibên yanî gazinda dikin û xir tiştê tête dabînkirin. Heke vê gavê kesekê mişkîle ne bar nakim yanî kes pêşo pêşo şekê bêjtin ev kêmasî ev e. Yanî hemî wexta kêmasiyê tên. Vêca divêt wextê mirovî gazinda jî kirin. Lazim e peyamê bigehîte wan ciha wê dibilind. Û tiştekî wî wê bikin yanî pê bikin ne piştguhê xwe ve pavêjin. Te bûn bi hizrekî ne. Erê pa cihên berpirs jî li dî van gazinda hatîne? Xwedê li taxekê e û taxekê jî şimbij me tene. Ango tu dibînî ragihandin tişt madekî teqdîm dike? Ya teqdîm diketin pê ena û ev kêmasî ev kêmasî ya hê nizanim. Dibêjin dê înşallah berçav wergirîn dê bêne cihê bilind. Be çi diyar nebû. Gelek tişt diyar nebûne. Bo nimûne em dibêjin ev şara e. Eve çend cara gotî dê ev rexe memnû e, çênabit bi hîç rengekî divêt bête girtin. Eve çend sal e dibêjin. Çênebû. Kîş rex? Eve taxê xeyata. Tu dibînî vê gavê çend teng e, çawa asê bûy. Yanî tu dibînî. Eve çend cara ez kesekê min bipirsim. Vê gavê eve dikana min e. Min nevêtin yanî vêrê bîte xebsa ber sîngê dikana min e û heqê min jî ke. Gelek cara me ya gotiye min rorê zabita min ê gotiye dezgehê di ragihandinê min pê hesatîn. Heta nûke çi nehatiye kirin. Anku li vêrê bijîn ma sê sarek seydek li vêrê rexê dî tir siyarek li nîvê jî êk biçît ma xwe ne. Berê xwe dê nûke tê dibînî vêca her halê wan e dê bîte tê tîta wan e. Êk li pêş êkê rastiya. Û yê tîn jî dikanê te vedê serê we êşî. Serê me jî têşitin û hîn gel ev xêr hatin. Cîranê te em çûne dev ewî gazindekî dikir gotî ev şar'ê hene em gelek cara gazindê jê dikeyn ku dê rawestîne tiştekî digot çi mesele? Xwedê babetê me ev e ser sara ye. Sara li qama dî dirist e li vê qamê ê li qama dî memnû e li vê qamê dirist e. Ev xwe heke li her du ciha neba çêtir bû. Çiku li vêrê heke bara pitir ev sare hemî li vê qamê dirawestin. Careke bes sare yê dişolî bi tenê li vê qamê rastiya ban îsaca dikandarê jî nedibû û îsaca hatin û çûnê jî nebû. Rexê dîtir memnû e bes yê her yê dirawestiyê. Ê vî car heku polîsê hatin û çûnê çîtin ê tête cadê ra re'sen hemî çin û direvin. Ne naçibît ev tişte vi gavê meselen riqaa dana ya memnû e. Madem got memnû e hewce naketin şofêr li wê qamê birawestîtin. Heke hat û siza jî da dil dîf polîsî ke de xarê heta xar dî bîştê bira ka jê be an meselen wasila min e. Vî haletî şofêr yê neheq e çunka nivê say memnû e hewce nake tu li wê re birawestanî. Li vêrê eve babetê me nîne. Nûke te gazinda xwe kir mane? Bele. Tamam. Boçî gelek cara xelk dê bêjîtin xelk yan cihêl giştî gelekê bi dev gazinde lê hatî. Nûke te gazinda xwe kir ma çêbît ez bijime te gazindê neke? Ne naçêbîtin gazinde çunku gazinde ya hey madem ya pêş çav e gazinde em ê dikeyn em ê dibînîm çav. Mana gazinde ya hey ne hewcebîtin mirov ji qesta tiştekî bîjît û nebîtin. Anku em çi tişta nabêjîn nîne ku yê hey lewa. Hey em ê dibînîm pêş çav yê hey gazinde. Nimûne li vê cada henê ku cada dirîngeha ye yan jî bijîn ya xeyata ye du bijîn biradera du dikandara gazinde hindê kir ku Gelek trombêl di vê cada henê de trawestin, li demekî ku qedexeya trombêl di vê cadê de prawestin li saîdekî yan jî li rexekî. Erê, ma çêrbîtin ez li mala xwe bêjim babo xelek gelekê dev gazinde lê hatî yan jî dihêne vê cada henê dibîjine dikandarên vê re hîn gelek gazinda dikin. Ne ya meqûl e nizanim çawa. Anku li vê rê gelek cara em biryara li ser xelkî deyn boçî tu dê gazindê key yan tu dê boçî gelek axivî yan tu dê boçî gazindekê key ku pêtivî naketin. Ev gazinda henê bi wana ya pêtivî ye û nexweşiya xwe jê dibînin. Ji ber hindê bila em zîka biryara li ser gazindên xelkî nedeyn ji ber ku çawa me em mafî deyne xwe bêjine xelkî gazinda neken hosa xelkî jî mafiyê hey gazindeyan biken lê gazinde jî Di çarçovê xwe yê sirûştî de.